Vaya gundê Xirbê Belek e û Mîro jî kalkê min e. Ez torna wî me. Qîza Temê me û bûka Bişar im. Bişar jî apê min e. Navê min Îdê ye. Zariyê min şeş heb in. Qîzeke min li Almanê û pênc heb jî li vir in. Xêncî gundê me li teyvê Bêlga Wêranşar, Kermê ye, Olaxçî ye, Birc e, Axmazût e wekîn tune in û Xirbê Belek e. Erê wele em diherin, em derin şînê hev jî, em derin dawetê hev jî. Wele bi şêrî tên, ey mala Elî Qertel û ew tên. Kalkê me çaxa ji deşta Diyarbekir ewilî rabû hat, hatibû gundekî va Baxlî Dêrikê Qendefî. Li wê derê dima, te yo çaxê ez tune bûme, nizam te yê mezin dibêjin. Ez tune bûme li wê derê nizam çiqasî maye. Îja hatiye li wê derê te yê Qendefiyê tiştekî wan erd merdê wan tiştek tune bûye. Îja hatiye ji xwe geriyaye ev der dîtiye. Ev der dîtiye vê derê te dî xerabe bûne tiştek tune bûye. Tune bûye wî ji xwe ava kiriye. Wî ji xwe ava kiriye û mervê xwe û ew giş aniye hatiye vira. Birê wî ê mervê wî giş birê wî jî sê bira bûne. Tevî kalkên çar bûne û teyî mervê wî pizmamî wî ê çikî wî giş pê re bûne. Malbata Mîroyê Biro ji eşîra Resayînê. Mîroyê Biro Di sala 1957 de li Xirbê Belek qehwexaneyekê çêdike. Diyarên wê ji kerpîç in. Bi bêtonê hatiye sêwaxkirin. Ser wê bi darên spîndar hatine avakirin. Qehweciyê wî Ehmedê Mihemed di karê xwe de mirovekî pir pispor e. Jê re qehwe ji Yêmenê tê. Disa bi barê deveyan komir tê. Taybetî miratê çêkirin û di hemû heremê de tê gotin ku di dema xwe de li vê heremê kesên ku qehweya Mîroyê Biro ve nexwaribe nemaye. Çêkirina mirayê hustatiyeke mezin û sebrê dixwaze. Kê dihat odê zemanê kalkê min hema ev gundê dora me giş dihatinê serê sibê dihatin qehwe vedixwarin di lê rûdiniştin êvarê dihatinê qehwa wî hebû ê yekî li ber destê wî ew jî bi qendefiyê bi kalkê min re hatiye vê derê eva mala wan pişt mala me de ye ereb in. Zêda tîne. Wî ber qehwa kalkê min bîye, kalkê min re qehwa wî çêdikir. Navê wî Ehmed e. Ji ana ê wî jî giş çûne Alman hew qîzeke wî tenê li vir maye. Qehwe tê gumgumê awa mezin heye. Aqîn heqwasa ye. Ji ewilî qehwa xwe diqelînin û dûr re di hawin de dikutin. Û wê kutayê îja dikelînin. Wî gumgumî datînî ser agir dikelînin. Û îja keliya û şûnde dadwerivê ji wîya îja ber re yekî din din ew telpa binî tê de dimîne. Tê de dimîne û îja tim ji wîyê din her carê ê yê van ê çûçik maqila wî jî heye a maqila wî wakînoyê. Tebeka wî, maqila wî, çîkî wî giş ana giş val mal in û ji her carê dûyê çûk de tim agirê wî komirê wer hebû. Tim li ser bû kê bihata fîncanî wî jî di binê maqilê de çekmece hebû. Têkra qehweçî wî têkra bidawen û can de fîncanê xwe bişta têkra wira. Mîroyê Biro Ji kêleka qehwexaneyê jî bi kevrên bazaltên reş qonaxeke du qat çêkiriye. Binî embar ser jî çar ode û saloneke mezin heye. Hem qehwexane hem jî qonax baş hatine parastin. Toremên Mîroyê Biro, qehwexana wî hê jî wek dip û dûzena wî ye berê, wek muzexaneyekê diparêzin. Rêya kê ku gundê Xirbê Belek dikeve tê serdaniya vî avahiyê dîrokî û otantîk. Hemû Amûrên wî yên qehweyê yên bi sifir jî ji bo yadîgariya wî hatine parastin. Di koşekî qonaxê de tên pêşandan. Traktora Mîroyê Biro ya Bolîndera ku 1963 de ji fabrîkayê derketiye hê jî dixebite. Ji xêncî vê konê Mîroyê Biro yê bi danzdeh stûn hê jî tê parastin. Kon wê çaxa diçûn koçeriyê kalkêm de zemanê kalkêm de nizanim lê hema wê çaxa kalkêm emrê xwe dê ku şûn de tey pezê wan pir bû 700 800 pez bû diçûn hêla Qereçdaxê wan koçeriyê ji xwe re vedigirtin. Li gund hema her malê teyrê tawis heye. Teyrên tawis bi payîzan pûrta xwe diweşînin. Pey re hêdî hêdî pûrta nû dertê û bi qasî mêtroyekê jî dirêj dibe. Salê carekê heşt neh hêkan dikin û mehekê li ser wan Kurk rûdinên. Bi cotkariyeke baş tê kirin. Pembo, genim, Garis tên avêtin. Darên fisteq û henaran meşhûr in. Sê çar malbat jî pêz xwedî dikin. Heywan heqa xwe dî nakin lê çandiniyê em genim e, pembo ye, garis e, ê yekî ji xwe biçîne jebeş in, her tiştî diçînin. Fistiqê me hene, em fistiqê me weça tu nû dikevî gund, fistiqê me hene digirin jî. Digirin em hên tevî şîntî em difiroşin. Ê hinara jî hene, fistiq jî hene, mişmiş hene, tirî heye, her tişt heye. Tev çê dikirin çawa? Min jî çê kiriye. Çawa tev me çê dikir? Îja ana kes çê nake. Na, kesek ana tew ê yê çê kiribûn li cem wan hebû ji gijî firotin. Yê ana bûne weke antîqa. Ê Xwedê gişa çê dikir. Xwesiya min çê dikir, pîreka, pizmamê, bavê min çê dikir, bê hema gişa çê dikirin. Jêr dibê merş. Ew çê dikirin, ê çewal çê dikirin, tûrê, bêriyê çê dikirin. Ê Xwedê darfist, ew jî got ziyaret bû. Kesî awa awa çîkeke wakîno, çopeke wakîno jî ji wê darfistayê nedanî. De î jî ew darfist xwesiya min tim qal dike wê çaxê min neyîtiye. Got qasî avê darê bilind bû. Kê di ber re diçû kevnik lê girê didan. Kevnik lê girê didan. Îja wê çaxa teyare derketin, teyare erd îlac nedikirin, teyarê îlac avît ji wir de jî. Û îja işk bû. Işk bû çendakî ê me ajotin. Ajotin milet ê me jî gelê heb wenda kirin ku we darfisa ajotiye îja rabûn cardin berdan. Ana dora wê giş işaret kirine, dora wê kevir danîne, dar tê de danîne. Teyîd ne me re yanî eşq wa teyarê eşq kir. Wele xwe siya min got ser deva, got em li ser deva bûn ber re derbas bû, got li ser devê me kevnik pê ve girê dida. Va cînara me ye qe pîreka qehweciyê kalkê bin. Qey çûbûn bêriyê û jî hinek dar anîbû ji xwe ji bo teyî têke bi şîrê xwe la bê çi ew ke got nigê wê agiş wa werimî û cardin ew darane bir avîte nav wan. Xwedê Lalişa Nûranî ez carkê çûmê. E. Çiya carkê çûmê. Zû de va heşt neh sal bûye. Hên Îraq were, Îraq tiştek pê nehatibû, Îraq xweş bû, Xwedê Îraq xweş bû. Em çûn Lalişê, em du cara çûnê. Meha diha çikê wê de em çûnê. Ê ana îja ana wer Îraq nexweş bûye merev newêre, bi Xwedê merev newêre. Ê wele xweş e her avayeke tu dikevê yê xweş e giş. Avayê wê pir keviyê em çûne ava çika ava zimzim aya kaniya spî ê pira silatê ê çiqa mekanê wê hene em li gişî geriyanê.